Ez hêvîdar im taybetî gencên me yên Ewropa dema hûn vê vîdeoyê dibînin netirsin. Hewl neden bêjin aha eva malek sodê sibehê wer min jî kin. Sebebê mezin min ev vîdeoya ne belave kir min ji ber hindê ne belave dikir. Bes dîmayîka wî ya nêzîk bît. Dewa ez ê belave dikim. Hêvîdar im nebîte sebebek ku hindek paşekişê bikin û bitirsin. Me yê gotî ev xebat û ev têkoşara em dikeyn ne peyase ye, ne siyahe ye. Şerekê pîroz ê mezin e û pêdivî qurbaniya ye. Pêdivî qurbaniya ye, pêdivî hindê ye ku em xîna xwe jî bikeyne qurbanî bo vê qeziyê. Îca hêvîdar im, hêvîdar im ev vîdeoya wer hewa biket xezeba hewa û tolheldana hewa û baweriya hewa bi komtir lê biket, bi hêztir lê biket beramber van taxûta. Beramber van tawanbara. Bila dilê hewa binesojît. Ya ez mihtacê hewa piştgîriye. Destê xwe bînim kine bi destê min de. Werin da vê xebatê berdewam bikin, werin da mestir lê bikin, werin da rojê bi Mesûdî kurê tu kurt bikeyn. Kurtir lê bikeyn. Ya hêvîdar im her kesê vê vîdeoyê bibînît. Baweriya wî û cesareta wî û xoragiriya wî mukumtir lê bihêt. Bila ew bitirsin. Nabît em bitirsîn ha. Nabît. Nebêje aha dê sibehî hên mala min jî sojin wekî mekî Amêdî. Nexêr! Qet we nebêje. Bila bêjin sojin, bikujin, çi bikin em dê berdewam bîn. Eve ye, eve ye Dirûşm û armanc û û baweriya me. Hevalê têja. Du bare dibêjîn ewa û sê bare û 100 bare û 1000 cara dibêjîn ewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.